Miletê Erebî ne miletekî rêxistin bû, ji ber hizbek hebû, Hizbel Hakim, Hizbê Be's bû, ew tertîba umûrê wan dikir, belam wek miletekî rêxistinî îdeolojiyek lay we hebe, eqîdek lay wan hebe, mebadi lay wan hebe, qenaet tune bûn. Yanî Be'siyet tê wateya hanê berjewendiyê kesayetî. Belam Kurd yanî karîbûn ev rêxistina hanê karîbûn hiqûqê xwe bizanîbin, dizanîbûn yanî hîfazê li ser zimanê xwe bikin. Li ber ewa jî Kurdan ê wan yanî xwe dindê manî bi şoreşa a Sûrî ke 15 Azarê 2011 şoreşa Kurda di nozê Tîrmehê dest pê kir bi rêzgarkirina Kobanî. Kurda ewa bo xwe kire dîrok û li ser wî esasî îş kir ke ême nebin ne beşek ji opozisyona erebî û nebin beşek ji rejîma ke miletê xwe dikuje, ême etwanîbin menatiqê xwe biparêzin, etwanîbin projeyek me yê siyasî hebe, îtîmad ser ew projeyê hev bikin û îtîmadê ser gelê xwe bikin û hemû pêkhateyê Rojavayê Kurdistan bikin ke ême karîbin projeyek siyasî damezrînin. Bi rastî yanî semera ew ew karê gihate kirin ew karê siyasî û ew karê cemawerî ême etwanîbûn 2014, 21 meha yekê 2014 projeya Rêveberiya Xweser damezrin û yekem kanton li Cezîrê ragihînin. Ewe jî tiştekî zor zor taze bû û destkewtiyekî herî gewre bû bo Kurdanê Rojava di tarîxa damezrandina Sûriyê ta em kate de. Û Rêveberiya Xweser hemû ta dizanin li du kanton bû sê kanton û paşê da. Bi gel gelê xwe yanî pîroz bikin û ew sal bi rengekî hîn firehtir destkeftê şoreşê Nazê Tîrmeh li bo hemû gelê Kurd yanî qezencekî wekû dilê yanî destkeftiyekî gewre ji bo gelê Kurd tevahî ye. Belam ew rewşî ku heye rêge nade yanî wekû salan ême pîroz bikin lê dîsa li gel hevalanî amede ême gotin yanî here nebê wekû semînerekî jî bi rê bixînin. Teb'an wekû yanî mêjûyî Nazdî Tîrmeh heval Fetahla tozik yanî îfadeyî kir. Li em destpêkirinê şoreşê Nazdî Tîrmeh teb'an li ew salê duwazdemîn li ser têketinê salê sêzdemîn ême wekû destkeftî gelê Kurd dizanin û pîroz dikin li gel hemî kesê ku tê de beşdar bû, şehîdên ku pê teredût canê xwe feda kirin, li hemû parçê Kurdistanê beşdar bûn li bo ew destkeftî bû wekû gelê Rojavayê Kurdistanê êsta tê de sîstemê birêvebirî xweser ew sîstemê ku tê naskirin modelê netewî demokratîk tê de cî digirin. Di şexsê rêhevalên Şehîd Hemiya em bi bîr tînin û dilên ew destkeftî destkeftî malbetî şehîdan in bi rastî destkeftî tevahî gelê Kurd e ku Rojava bi tenê nêhiştin, şoreşê Rojava bi tenê nêhiştin li ber bi hemû rengî wekû dilên yanî netewî beşdar bû. Êsa li goristanê şehîdan li Rojavayê Kurdistanê her çar parçê Kurdistan heye û li dervê welat heye. Kesê enternasyonal jî li nav de cî xwe digire. Bi taybet wekû bilên yanî mêjûyî Nazdî Tîrmeh ewî ku hêşt ku mêjî Nazdî Tîrmeh bibê Nazdî Tîrmeh beşdarbînî gel bû, amadebînî gel bû. Çimkî li pêş ewa yanî hazirî neba, amadekarî neba ême bi rastî nekanîbûn ew firsendê dîrokî bi dest bixistana. Çimkî hemû ême dizanin yanî êrişî dijmin katî ku Yanî hedef dike, armanc dike ne tenê ew katê ku ême dest bi şoreşê kirin. Yanî li pêş ewa jî bi salan li ser xelkê Rojava zextê hebû li ew sîstemî dagirkerî yanî wekû dilên yanî sîstemî despotî Esed ewa xelk çewsandibû yanî li li ew hêviyê ku her kes li hêvî şoreş bû yanî katek werê bibê şoreş. Yanî derfetê şoreş were avakirin. Li ber awa jî beşdarbûnî xelk li ew sîstema, beşdarbûnî xelk li li bi hêviyên gewre yanî bi dest bixîne û ew bû sedemê ku xetê siyemîn wekû gelê Kurd hilbijart ku beşdarî ne terefî ku qet ne diyar e yanî berê bidê ku derê û terefî dîtir jî ême dizanin yanî desthilatdarî û sîstemê rejîmî Be's e. Li ema cewaz sîstemekî ku bikanibe. Xwe tê de bi rêk û pêk bibe, bi awayekî yanî beşdarbînî pêkhateyî li Sûriye jiyan dike, ewa berzî we ewa heye ku ne tenê gelê Kurd li ew sîstema êş û azar kişandibû. Ew pêkhatî hebû jî ew jî êş û azar bû. Bes zorbeyê ew pêkhate jî li Kurdistan bû, li Rojavayê Kurdistan bû. Li ber ewa jî yanî îmkanên zor zext bûn. Yanî wek ku dilên yanî zehmetiyên herî zehmet de ême dest pê kirin. Lê belê lê hevgirtinekî mêjûyî bû ku Nazdî Tîrmeh jî pêk hat. Li ber ewa beşdarbînî xelk li Nazdî Tîrmeh li li heft salî heta heftî salî ême dîtin yanî belkî zorbeyê hevalan ewa bi xwe. Şoreşê Nazdî Temûz, dozdemîn sal vegerê Şoreşê Nazdî Temûz serete li hemû gelê Kurd û li malbetî şehîdan û serî rêz û nawaz li bo tevahî şehîdan. Li ber rencî şehîdan li em Nazdî Tîrmeh zêtir e. Li ber em şoreş bi rastî bi xwînî hezaran şehîd yanî em şoreş bû şoreş. Ême wekû jin li şoreşî Nazdî Temûz de kanîbûn destkeftiyên herî xurt li şoreşî Nazdî Temûz bi dest bixin. Rol û erkê herî sereke bi pêşengtiyê jin di şoreşê Nazdî Temûz de pêşengtiyê jin de em şoreş bû şoreş. Destkeftiyên herî xurt li şoreşê Nazdî Temûz de ême kanîbûn wekû jinên Rojava di nava 12 sala de sîstemê jin, birêwebirî jin ava bikin û bi tevlêbînî bi hezaran jin di nava birêwebirî xweser wekû îradeyî birêvebirinî civak bi bi tuwanebînî îradeyî jin Kanî bû bi rêva bi birana li ber ewe jî yasayî jin, derçûnî yasayî jin li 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 ew mawe de kanî bû bi hezaran jin beşdarî em yasa bikin bi îradeyekî azad bipecirînin û li ser civak bi rêva biçû. Ema ne hemû destkeftî bin bi rastî. Teybet di şexsî YPC de ême kanî bûn bergiriyê welat û wekû dibêjin xak û niştîman kanîbûn biparêstana. Ema destkeftî herî xurt in. Nimûney sîstemî jin birêwebirî xwe ser de wekû sîstemî hevseroketî êsa birêva diçû. Emana jî destkeftiyên herî gewre ne. Çimkî carê yekem bi rastî wekû jin yanî nav hemû birêwebiri de wekû hevserok tê de cî digirin bi îradeyekî xurt birêve dibin, civak xwe birêve dibin yanî bi hişmendiyekî jin îradeyê civak birêve dibin. Ema ne hemû destkeftiyên ku bi rastî şoreş kir şoreş. Ême ketî dibin şoreş yanî guhertinî civakî yanî şoreş guhertinekî kulturî da avakirin, guhertinekî bi yek ve jiyan da avakirin, guhertinî zihniyetî desthilat guhert kir zihniyetekî ku bi yek ve jiyan yanî di navberî ferdî civak de bi yek ve jiyan çûn e di navberî komelgehî bêjin li bakur rojhilatî Sûriyê jiyan dikin bi tuwanebînekî bi fikrekî ku bi biratî gelan xwişketiyê gelan bi yek ve jiyan dikin ema ne hemû Destkeftî û qezencê şerê yanî wek ku dibêjî şoreşê nazdî Temmûz in. Li ber ewe ême wekû jin bi rastî şehnaz in ku rast e ême yanî qelengî pir biha temenekî pir wek dibêjî biha kirin ew ew xaka lê ême şehnaz in jî destkeftê ku êsa ême pê jiyan dikin bibê destkeftî gelî Kurd tevahî. Bibe destkeftî jinî Kurd tevahî em sîstem sîstemekî daîmî bê li bo tevahî gelê me bikanibe bi rastî tê de jiyan bike. Zor spas dikim bo êwe û bi rastî ême bangekî dikin ku şoreşî nazdeyî Temmûz bibe destkeftî tevahî gelê yanî gelê Kurd li her çar parçeyê Kurdistan. Bikanibin bi rastî guhartin bidin avakirin û li hemû warî de jin bikanibe bi rastî bibe xwedî îrade.